Hîro 25 çara ye 2025 Hiro roa sêşemê ye roa sisiyê ye ji karî Mesîh ji me re berî vê 2000 sal kir. Ke zîkre ji me re bêrhaniyeke ez dixwazim ji we re hewl dim wek Hiro Mesîh çi kar kir Hiro roa sisiyê. Mesîh derbasî pêrgiya cûhana bû û li wir jî ket axaftinê bi cûhana re bi serokê cûhana re gelek axaftin li wir hat gotin û ez dixwazim ji we re tişna jê bêjim. Erê Mesîh wan re axifî der ders didan wan ser hikûmetê de axifî wan re li ser para de axifî wan re leno hatin ba Mesîh û telemîzê şagirtê Mesîh gotin dibe wîn cizye bidin bi Kurdî jî cizye yanî darîbe bi erebî mumkin darîbe bidin cizye bidin. Mesîh jî got ku ji kê re ku ji Qeyser re Qeyser jî ew jî serokê ê Roma bû. Roma jî hikum kiribû li cûha li Yahûdiya. Fe Mesîh got çi? Got perê yê Qeyser milê Qeyser bin û yê Xwedê jî milê Xwedê bin. Yanî hiro min re mêti mebêje ez pera didim wî û didim wî û didim wî lê ema ez nikanim bi kenîsê dim. Ê me bo me kenîse ye. Fe kenîse jî pera kom dike û dişîne ji însanî feqîr re. Wîn dibînin, wîn dibîsin. Gelek kenîse hene li Sûriyê, Tirkiyê, Kurdistanê alîkariya milet dikin. Ew alîkariya ji me dide re. Em didin kenîse û kenîse jî dide wan. Wisa ye. Fe Mesîh jî dibê mêt ji min re mebêje û yek li ser rêkê bû min nîv wereq dayê. Xelas dibe ê wî ê wî ye. Ema ê Xwedê ê Xwedê ye. Fe em didin mala Xwedê, mala Xwedê jî dide însanî ew ê dixwaze. Fe ew jî Încîl Mete Îshahê çendê bû hew deqakê Îshahê 22 de Încîl Mete Îshahê 22 de hûn karin bixwînin. Dû jî Mesîh pêxembertî kir ji cûhan re got pêrgeha we wisa namîne ku kevir ser kevir de namîne ku yekî yanî gî xirabê bihedime û wan jî înan nekir erê lê ema piştî Mesîh hate xaçkirin, hat kuştin li ser salîbê. Piştî Mesîh dûye re roja sisiyê rabî ezmana, piştî rabûna Mesîh li ezmana, piştî wê bi 37 sala ew pêrga wan gîhedimî. Pêrga yanî heykel. Pêrga cûhan yanî heykel el Yahûdî. Wanokî cem Îslam û Mekke ê wana pêrga ye. Erê wanokî piştî 37 sala hat hedimandin. Fe em nika dibin çi? Em dibin heftê piştî mîladî Mesîh. Pêrga cûhana hate hedimandin. Û dû re jî Mesîh meselê dehe keçik Ezra yanî Ezra yanî hîn nezewiciye. Meselekî wisa jî da got deh keçik hene her diha yanî dixwastin herin zave bibînin û yekê çi bi xwe re bibin oletrîkê. Okey wê oletrîkê ne oletrîk çirayê bi xwe zêd dikeviye ser zêtê dişoxilê. 50 zêtê îdafî ekstra îdafî yanî bi xwe re rakirin birin 50 jî bes ser wê zêtê wê îşiqê çûn. Çûn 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 xilas bû. Tê nama çira mir ê pêncinê din hewna yanî ê yanî oqilê wan baş dişoxilê ê wana zêd vê re hebû. Zêd bi xwe re ekstra îdafî rakirin mane xilas bû têkinê. Û zave jî kî ye? Zave jî Mesîh e. Fenika di vir de jî meselekî ruhanî ye ne nû cesedî ye. Fe êvar bû wane de yanî wane de zane zêd bi xwe re rakiribûn ê di nezan jî wan jî zêd bi xwe re nekiribû wê pêncinê din. Fe di vir de çi ye meselê zane û nezan û însanî bawermend bi Mesîh erê însanî bawermend bi Mesîh yanî baş bi Mesîh bawermend awa yanî timî bi Mesîh girtî timî peyva Mesîh vê re timî ji rihê Xwedê tijî tim yanî tijêbûnê ji Mesîh dixwaze dibe min ji rihê xwe pêroz tije bike wisa ev e meselê zêtê zêt ruh manê wê rihê Xwedê ye. Erê hewna ji tije bûn êdin na êdin bi nav Mesîhî ne. Ne bes tên kinîsê tiştekî xwe dikin û darin mo ne xizmet Mesîh dikin ne ser Mesîh de axifin kok. Yanî feqet menzer tên kinîsê û ya jî kok netin kenîsê jî yanî tim ovil dervon wî dibînin çi îşa dikin wisa. Fe paşê dibêje derîk hebû ê ew ê ê navî çi ya cîk bû derî pêvo bû Mesîh derî vekir Ew pênckesine wan ê zêd bi xwe re rakiribûn, wana têxist çirê xwe, okê, û pê gihîştin cem Mesîh. Wê pêncinê din wana jî got em zêtê bikirin û em ê werine bozove. Ewna wê pêncina derbas bûn, pêncinê çûne bikirin jî, hewna jî çûn kirîn, fitilîn hatin li derî xistin, Mesîh venekir. Wî ke vekir û bi gendê re got ku ew nas nakim ya jî venekir. Ez dibim di vekir vekir. Ekol hal em ê dîsa sekin lê tişkê ji bîrê min çi. Fe di vir de jî Mesîh bi gendê re got herin ew kok nas nakim. Okey fe ekî de dibe Mesîh vekir xwe vekir. Vekir û got ew kok nas nakim. Kok. Okey fe di vir de jî eno ne eno xelas te zanî ne eno te mer şîn de te dît Mesîh ew heq e ew Xwedê ye û tu bi a ka şansek di min de ez herim ser erdê îmanê xwe bi Mesîh bikim û paşê ez ê werim. Wanokî wana tenê xelas bes xwe bike tevde jin ve deha mir ve bibe. Ê bi te re bê here te nas nakim. Wanokî. Erê fe tu nikanê jin va bibe ekem zêtê bikirim û ekê werim manê ez konibim rêkê xwe bibînim û xwe bi cem te yekînim. Wano çû de amir li ser erdê bî bi te re hewl didan min bi te re hewl didan na tu qebîl nake tu tiştekî xwe ser aqilî xwe dixwaze ev jî ne mişkilê min e. Erê fe hev vî Mesîh meselekî wana daye wê mala jî wê bi qope hew jî remzeke ji melekût re yanî ji ezmên re okey fe Mesîh qope xilas girt got wîn giştin vi derê zêd we bi xwe re îdafî rakir ekstra we rakir erê we ekstra rakir wîn giştin vira hew zêta jî yanî rihê Xwedê ye yanî wîn tim bi dû min ketibîn we îmanê xwe bi min kiribî wîn giştin cem min êdî jî piştî pê hesîn çira min û der got em bikirin û em ê xwe bijam bî wan nameşe gerek ji bîdayê de tu zanebîne ji Xwedê bixwaze tu timî ji Xwedê re be Xwedê jî em dibin Mesîh ne ey ana çer Xwedayekî dikim wî tu tim banê dike û û û bankirinê te li te dike laneta ne çer wî dikim çer Mesîh dikim. Feqo doxê de çû mird ezmên Mesîh derî ji te re venake eger te baweriya xwe pê nekiribê. Te xilas Êkê bi te re bêje her ez te nas nakim. Xelas wanokî ye ne bi zûrê ye. Fe ev bî weke hiro Mesîh vê sêkorna kirin li ew ê li Îsraîlê li ne Qudus gelek hene dibêjin Qudus e lê ema ne Qudus e navê wê navê wê Urşelîm e. Fe wîne Încîl Mette 25 bixwînin. Okey ev mesela ev mesela ev mesela erê ev mesela di Încîl Mete 25 de bû û mesele nû Mesîh tenebbu kirî li ser ew ê navî çi ew pêrga Cuhana ew jî di Îshahê 24 de ye. Eger tu dixwazî bixwînî here Îshahê 24 û 25 ji xwe re bixwîn û Îshahê 22 jî bixwîne. Yanî ji 22 de heta 24 a ji xwe re bixwîne tê meselê baş fêm ke ên hur û roja sêşemê Mesîh çi kar kir. Okey. Fem Xwedê şikir dikin hat ji ber me bixwîna xwe da û roja sê jî rabî ezmana. Fe Qerara Xwedê ne, baweriya xwe bi Mesîh bike, ji bo tu xilas bibe, ji bo Xwedê derbas jiyana te be, lano Xwedê min xîlalî, yanî bi Mesîh, bi Mesîh bi me re kar dike. Wano kî keskî Xwedê nedîtî, lê em gelek Mesîh dît, lano Xwedê bi Mesîh bi her însankî re kar dike. Fezûr û spas te heta taylê gel vê vîdeoyê na û bi xatirê te.